Xebata sereke ya şaredariyan ji bo asankirina rewşa jiyanê û pêkanîna xizmetguzariyê ye her di vê çarçoveyê de li Dêrikê jî şaredariyê vê carê însiyatîfek daye destpêkirin. Însiyatîf taybet ji bo çareserkirina rêyan e. Nûçegihana me Ciwana Cuma û hevalê me yê kameravan Ehmed Murad jî ji bo şopandina xebatên şaredariyê û însiyatîfa rê ya ku hatiye destpêkirin di çi astê de ye berê xwe dan Dêrikê û têkildarî vê yekê jî rewşa rêyên ku tên çêkirin bi çi awayî ye Raporeke taybet amade kirine, em lê temaşe bikin. Li bajarê Dêrikê gelek riyên wênî li nava bajêr û li gundên derdorî wê taybetî jî gundên ku xelk dirin seyranê xwe lê dikin hemû riyê wên xirabûyî bûn. Çile û havînî kes nikarîbû ningê xwe têre avêtiba. Lê niha bi însiyatîfekê ji aliyê Şaredariya Bajarê Dêrikê ve hemû riyên xirabûyî li nava bajêr, derdor bajêr, gundên ku bi Dêrik ve girêdayî têne sererastkirin. Li vî bajarê ku nêzî 65,000 kes tê de jiyan dikin, ji ber riyên xerab ên di nava bajar û gundan de mirov nedikarî rehetî tevbigere. Li ser bangên gel, însiyatîfeke ji aliyê şaredariyê ve di 15 Nîsanê de hate destpêkirin da ku hemû riyên xirab sererast bikin. Însiyatîfê ji gundê Swêdîkê dest pê kir û bi dirêjahiya heft kîlometr kap rê sererast kirin. Her wiha ji gundê Xirabreşk heta bi Zihêriyê jî bi dirêjahiya çar kîlometr kap hat sererastkirin. Di çarçoveya sererastkirinê de li gundê Çemşeref jî wê bi dirêjahiya 10 kîlometr kap û berav jî sê kîlometr kap rê were sererastkirin. Îcar li nava bajar jî gelek tax hene wê werin sererastkirin û zifitkirin, ew jî bi qasî 5000 kîlometr kap e. Him cebhekî di aliyê sererastkirina rêya û beqaya de em çêkin û pey re jî cihên ku hatine eyarkirin ji bo zift bibin rêyên sereke hene. Li wê dê bernamecekî ziftê cuda heye, nêzî plansaziya me de 5000 metr hazir heye, gerek e 5000 mukaeb metr mecbûl ziftî wê werê pêkanîn. Yanî texmîna me de gerek e em bikarin rêyên sereke an jî em ji rêyên ku gelek rexne li ser hene em ê wa pêk bînin. Em bêjin giştî bajar em ê bikarin zift bikin em nikarin wê sozê bidin. Ema em dikarin bêjin em ê gavekî mezin bavijin weke 2024. Li gorî şaredariyê, ji bilî vê însiyatîfê di nava projeyên wan ên 2024 an de wê 10,000 kîlometr kap zifit li nava bajarê Dêrik ji bo riyên pêwîst were dayîn. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku ev însiyatîf wê heya 15 Hizêranê xebatên sererastkirina riyan dewam bikin û piştre jî wê dest bi zifitkirina wan riyan were kirin.